Careke gelekî balkêş yanî bûyereke gelekî balkêş heye em ê dixwazin ew ê ji we re behs bikin. Dibêjin ya carna hîstê min bi bê ku însan hest pê bike û hîsayê rast derdikeve. Li parêzgeha Çewlîka Bakurê Kurdistanê bûyereke ecêb û xemgîn çêbû ku mirov matmayî dihêle. Welatiyek bi navê Muzaffer Dîken ku ji Stenbolê bo serdanê çûbû bajarê xwe, gora xwe û hevjîna xwe kola û got ku bila amade be heta rojekê, lê tenê rojek pişt re bi krîza dil canê xwe ji dest da û di heman gora ku amade kiribû hate veşartin. Li gorî zanyariyan Muzaffer Dîkenê 69 salî ku li Stenbolê dijiya, 10 roj berê ji bo serdana xizmên xwe hatibû navçeya Bongîlanê ya Çewlîkê. Dîken piştî ku çû serdana goristana malbatê ku dayik û bavê wî lê hatibûne veşartin, biryar da ji bo xwe û hevjîna xwe jî cihê gorê amade bike. Roja 17 Hezîranê Dîken bi makîneyeke kar li kêleka gora dayik û bavê xwe ji bo xwe û hevjîna xwe jî du goran dikole. Dîken kêliya ku gor dihate kolandin bi telefona xwe tomar kir, paşê çû serdana hevalekî xwe. Dîmenên ecêb nîşanî hevalê xwe da û bi ken û kêfxweşî ji wan re behsa amadekariyên xwe yên ji bo mirinê kir. Di dîmenan de tê dîtin ku dema hevalên wî dipirsin ka ev gor ya kê ye, Dîken bi ken bersivê dide û dibêje gora min e, min amadekariya xwe kir, min du heb çêkirine, yek jî ya hevjîna min e. Li gorî zanyariyan tenê rojekê piştî ku gora xwe kolan roja 18 Hezîranê dema wî û hevjîna wî amadekarî dikirin ku vegerine Stenbolê û li benda taksiyê bûn ta ku biçine Firokexaneya Çewlîkê ji nişka va krîza dil derbas kir û jiyana xwe ji dest da.